Dema xweş bi bînerên hêja îro 3 Hezîran 2023 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê ro dane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja me bi gotinekê Fransa dişewite li Fransayê serhildana ku piştî kuştina zarokê 17 salî ji aliyê polîsan ve dest pê kirî di şeva xwe ya sêmîn de dijwartir bûye, şaredarî, wesayîtên giştî, firoşgeh û dibistan ji aliyê xwepêşandêran ve hatin şewitandin herî kêm 667 kes jî hatin binçavkirin. Zarokê ji Cezayirê yê 17 salî roja Sêşemê bi hinceta ku pîvanên trafîkê binpê kiriye, ji aliyê polîsan ve hate rawestandin û kuştin. Piştî ku dîmen li medya dijîtal belav bûn çalakiyên şermezarkirinê dest pê kirin. Polîsê kujer hate destgîrkirin, dozgeriya komarê xwest pê girtin. Polîs ji malbata zarok efû xwest. Bûyerên tundiyê di şeva siyemîn de jî dewam kir. Li gorî Wezareta Karê Hundir li tevahiya welêt nêzî 40,000 hêzên ewlekariyê hatin wezîfedarkirin. Ji wan tenê li Parîsê 5000 hatine erekdarkirin. Li gorî wezaretê di şeva pêncşem înê de 370 jê li herêma Parîsê Bi giştî 667 kes hatin binçavkirin. Wezaretê her wiha diyar kir ku 249 polîs û jenderme birîndar bûn, li ser xwepêşandêrên birîndar agahî nehatin dayîn. Li bajarê Lyon, Grenoble, Saint-Etienne jî Annecy otobîsek hate şewitandin, Kevir li tramvayê hatin barandin, wesayet hatin şewitandin, şaredarî, kreş û dibistan bûn hedefa êrîşan. Di nava deverên hatin şewitandin de kreş û qereqolên polîsan jî hene. Tê gotin ku xwepêşandêrên protestoyî her wiha êrîş birine ser rojnamevanan. Lê Figaro diyar kir ku êrîş li du rojnamevanên wan hatiye kirin. Hat ragihandin ku telefona yek ji van rojnamevanan hatiye dizîn, rojnamevanê din jî ji ber tundiyê bi lez rakirine nexweşxaneyê. Wênekêşekî rojnameya Lîbartyon û du rojnamevanên din jî bûn hedefa çalakgerên protestoyî. Rêveberiya Emniyetê ya Parîsê diyar kir ku li navenda bajêr bi şev 1569 dever hatin şewitandin. Li gorî gelek dîmenên li medyaya dijîtal gelek firoşgeh û bank hatine şewitandin û bûyerên talankirinê zêde bûne. Serhildana li Fransayê li Belcîkayê jî belav bû. Li ser banga li ser medya dijîtal hate kirin di şeva pêncşem înê de li gelek komînên Brukselê ciwan daketin qadan. Li gorî Rêveberiya Emniyetî ya Brukselê bi giştî 64 kes hatin binçavkirin. Belê şerê li Ukraynayê êdî cihê xwe di nava rojevên jêrêzî de digire ji ber ku ev şer dirêj û dirêj kir heta niha li herêma Donbasê hêzên Ukraynê êdî pêşdeçûna xwe di nava rojên dawiyê de didomîne. Li aliyeke din jî Moskow ango rêveberiya Rûsyayê îdia dike ku di êrişa herî dawî ya mûşekiya ku li ser Ukraynayê pêk anîn de du fermandarên Ukraynî hatine kuştin. 16 mehên li welat rewş wiha ye. Êrîşên bajahî û hewayî qet ranewestiyan. Ukrayna diparastin û Rûsya di kontrolkirina xaka welat de îsrar dike. Ev demeke Bahmut bûye navenda şerê herî dijwar. Artêşa Ukrayna ragihand ku piştî destpêkirina pêngava dijber, hêzê wan li herêma Bahmutê bi pêş ve çûne. Ji aliyê din ve Moskow bi domdarî îdia dike ku aloziya Wagner ya hefteya bihûrî wê bandor li şerê wan li Okranya neke. Êvara Sêşemê Rûsyayê li bajarê Kramatorsk yê Okranyayê xwaringeh kiribû armanca êrîşan. Kîfê diyar kir ku di encama êrîşê de sê jê zarok 12 kesan jiyana xwe ji dest dane. Rûsyayê îdia kir ku di êrîşê de du fermandarên Okranya û 50 leşkerên wî hatine kuştin. Li Rojhilat jî hat diyarkirin ku artêşa Ukraynayê hewl da leşkerên Rûsya yên li Bahmutê paşve bixe. Fermandarê Hêzên Bajahiyên Ukraynayê Oleksandr Sirskî di parvekirina xwe ya medya civakî de nivîsa Em bi pêş ve diçin parve kir. Li aliyê din fermandarê Rûsya yê navdar Sergî Sorovîkîn xuya nake. Li gorî nûçeyên di çapemeniya cîhanî de hatîn weşandin, Sorovîkîn piştî serhildana Wagner hatiye binçavkirin. Kremlîn jî li ser mijarê di parvenekirina agahiyan de bi îsrar xuya dike. Rojnameya The Moscow Times jî dibêje Surovikîn hatiye binçavkirin. Rojnameyê ev agahiya xwe jî spartiye du çavkaniyên nêzî Wezareta Parastinê ya Rûsyayê. Yek ji çavkaniyên ku li ser mijarê axivîn wiha got, Rewşa wî ya bi rayedaran re ne baş bû. Ez ji vê zêdetir nikarim bêjim. Çavkaniya duyemîn got ku Surovikîn di çarçoveya serhildana Serokê Koma Wagner Yevgînî Prigojîn de hatiye binçavkirin. Belê di nava welatên Yekîtiya Ewropayê de mijara bi nakok a koçberan û penaxwaziyê aloziyê zêde dike. Polonya bi awayek eşkere Li dijî biryara Yekîtiya Ewropayê derket, Serokwezîrê Polonyayê got, Em ê ji hemû planên Yekîtiya Ewropayê yên ku me neçar dike penaxwazan qebûl bikin re bêjîn na. Że można skutecznie bronić granic przed silną presją migracyjną. Serokwezîrê Polonyayê Mateusz Morawiecki plana polîtîkaya penaberiyê ya Yekîtiya Ewropayê rexne kir. Morawiecki diyar kir ku welatên endam bi biryar in ku her plana ku penaber neçarî qebûlkirinê bike vîto bikin û got, Êrîş li ser riya Ewropayê ye. Sînorên Ewropayê ne ewle ne. Ewlehiya niştecihên parzemîna me di xeteriyê de ye. Serokwezîrê Polonyayê ragihand ku ew ê di lûtkeya serokên Yekîtiya Ewropayê ya ku li Brukselê hate lidarxistin de ji bo ewlehiya sînoran pîlaneke pêşniyar bikin. Pîlana di destpêka meha Hezîranê de ji hêla endamên Yekîtiyê ve hat pejirandin, rê dide welatên bi serlêdanên giran ên penaberiyê re rû bi rû ne, ji welatên din ên endam alîkariyê bixwazin. Di rewşeke wiha de tê pêşbînîkirin ku rêjeyeke diyar a penaxwazên serlêdana penaberiyê dikin li welatên din belav dibin. Welatên ku naxwazin penaberan qebûl bikin, tên plankirin ku ji bo her koçberekî ku red bikin 20,000 euro bidin û ev pere wê ji bo foneke nû dê projeyên ji bo koçberan fînanse bike bê şandin. Polonya û Macaristan li dijî vê rêziknameyê ku piraniya di 203 hat qebûlkirin ne. Komisja powinna przebudować. Serokwezîrê Polonyayê Morawiecki diyar kir ku di vî warî de planên wî diyar in û ev tişt anî ziman. Em ê ji bo bicihkirina koçberan, binpêkirina mafê vîtoyê yên welatên endam û prensîba azadiyê ya hin dewlet bi tena serê xwe wekî biryardarî tevdigerin. û cezayê ku ji aliyê Brukselê ve têne sepandin re bêjin na. Ji bilî Polonya û Macaristanê Komara Çekê jî li dijî kotaya penaberiyê ya ku di sala 2015 de ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve hatibû qebûlkirin derketibû. Di sala 2020 de Dîwana Edaletê ya Ewropayê biryar da ku van welatan li dijî rêziknameyên yekîtiyên tevnageriyane û qanûn binpê kirine. Hat diyarkirin ku di van demên dawî de koçberiya neqanûnî ya ber bi Yekîtiya Ewropayê ve zêde bûye. Li gor daneyên Ajansa Parastina Sînor a Yekîtiya Ewropayê îsal di navbera Çile û Gulanê de bêtirî 50,300 hewldan ji bo xwegihandina Yekîtiya Ewropayê pêk hatiye. Ev dane li gorî heman sala borî du qat zêde bûye. Lewra hat diyarkirin ku ji sala 2017 ve ev yek rêjeya herî zêde ya ku tê dîtin. Belê bînerên hêja her bi trajediya koçberan em dewam bikin. Her kes ji berpirsyariya trajediya koçberan a ku li peravên Yewnanistanê pêk hatî direve. Koçberên ku bi saxê ji keştiya li Yewnanistanê filitîn, diyar kirin ku yekînên ewlekariyê yên peravê yên Yewnan nexwestine wan rizgar bikin. Di trajediya koçberan de alî ji berpirsyariyê direvin. 13 çardehê Hezîranê keştiya li peravên Yewnan noqî avê bûyî, carekî din bal kişande ser rewşa koçberan. Hemwextî vê xemsarî û gomanên li ser rayedarên Yûnanistanê zêde dibin. Hikûmeta Yûnan îdia dike ku berpirsyartiya yekane ya bazirganên mirovan e. Serokwezîrê Yûnanistanê Kyriakos Mitsotakis 29 Hezîranê li Brukselê daxuyaniyek da û got, Berpirsyariya esasî ya çeteyên sûc e ku keştî bi mirovên bêçare dagirtin û êlekên rêzgarkirinê jî nedane wan. Lê belê koçberên ku bi sazî ji kerasetê filitîn, nerazîbûn nîşan dan û diyar kirin ku yekîniyên ewlekariya peravî yên Yonan nexwestine wan rêzgar bikin. Saziya Sînor a Ewropayê Frontexê jî diyar kiribû ku meqamên Yûnanistanê pêşniyara alîkariyê ya ji bo rêzgarkirina keşteyê ji nedîtî ve hatibûn. Pênc ji koçberên sax mane ji AFP'ê re axivîn. Penaberê ji Sûriyê Hesen yê 26 salî ku li kampa penaberiyê ya Malakasa ya li bakurê Etînayê tê hiştin, hêrsa xwe nîşan da û got, Tu hewldana ewlekariya peravî ya Yonan tune bû ku me rêzgar bikin. Li gorî şahidiya koçberên saxman di keşteyê de ji 600 heta 750 kes hebûn. Di nava wan de gelek jin û zarok jî hebûn. Tenê 104 kes ji wan hatibûn rêzgarkirin. Ehmed yê ji Sûriyê yê 27 salî jî got, Baş nizanim bê çend kes bûn, lê belê me firyada mirovan dibihîst. Li gorî pênc kesên sax mane wezîfedarên ewlekariya peravî ji bo wan bikişîne du caran werîs avêtin keşteyê lê belê her du caran jî werîs ket. Salîm yê ji Sûriyê yê 28 salî jî got, Cara duyemîn werîs bi lez geriya û ji aliyê keşteya leşkerî ve bi serê keşteyê ve hate girêdan. Hingî jî keştî noqî binê avê bû. Penaberekî din ku ji ber ewlekariya jiyana xwe nexwest nasnameya xwe eşkere bike, ewlekariya peravî sûcdar kir ku bi zanebûn tevgeriyaye û got, Qeza nebû. Belê Amerîka bi riya navbênkariyê dixwaze Ermenistan û Azerbaycan hêdî hêdî nêzî hev bike. Wezareta Karê Derve ya Azerbaycanê ragihand ku bi Ermenistanê re li ser hin xalên peymana dualî ya sazkirina aştiyê û têkiliyên navdewletî lihevkirinek çêbûye û pêşketin heye. Wezaretê derbarê hevdîtinên şandeyên her du welatan yên 27 û 29 Hezîranê li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê pêk tên de daxuyaniyeke nivîskî weşand. Hevdîtin bi navbênkariya Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken pêk hat. Di hevdîtinê de Serokatiya Wezîrê Karê Derve ya Azerbaycanê Ceyhan. Bayramov û Wezîrê Karê Derve yê Ermenîstanê Ararat Mîrzoyan amade bûn. Di daxuyaniyê de hate gotin, wezîr û şandeyên pê re di danûstandinên li ser pêşnomeya peymana dualî ya çêkirina aştiyê û têkiliyên navdewletî de pêşketineke zêde bi dest xistin. Xalên zêde yên pêşnomeya peymanê hatine lihevkirin û ji bo hev fêmkirin jî gav hatine avêtin. Di heman demê de li ser hin mijarên sereke xebatên zêde hatin kirin. Hate destnîşankirin ku divê hevdîtin dewam bikin. Bayramov û Mîrzoyan di navbera yek û çarê Adarê de li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê careke din bi mazovaniya Blinken li hev civiyan. Wê demê aliyan li ser hin xalên pêşnameyên peymanê li hev kiribûn. Berê bînerên hêja, îro ji xwe roja sêyemîn ya cejna Qurbanê ye, rêûresmên heciyan yên li Mekkeyê ji êdî ber bi dawiyê ve dibin. Piştî kevir avêtina şeytên heciyan ji 150 welatan berê xwe dabûn Mekkeyê, hêdî hêdî li welatê xwe vedigerin. Namzetên hecî yên ji 150 welatan ketibûne ser ya Mekkeyê dest bi vegerê kirin. Milyonek û 845 hezar kesên ku bûne hecî ketin ser riya vegera welatê xwe. Misilmanên ji çar aliyên cîhanê ji bo ku erka hecê bi cih bînin çûbûna axa pîroz. Heciyên ku di rojta heştê Zulheciyê de çûne Erefatê û îbadeta herî girîng a hecê kirin, gihiştin roja dawî a hecê. Heciyan di roja Erefatê de beriya cejna Qurbanê li gorî adata heyî, merasîma kevrikirina şeytanê ku heciyan di sibha cejnê de bi avêtina heft keviran dabûne destpêkirin bi dayê bû. Piştî vê jî hecî ji bo vegerê ketin ser rê. Kesên ku bernameya wan a vegerê ji Ceddayê bo welatê xwe hebû, bi awayekî bernameyî ji bajêr derdikevin. Gelek hecî ji bo ziyareta gora pêxember bikin çûne Medînel Minewwera. Tê texmînkirin ku nêzî 3.5 milyon heciyên bajarê Mekkayê di roja çaremîn a cejnê de ji bajêr derkevin. Bi vî awayî tê pêşbînîkirin ku herekîna çûn û hatinê ya ku ev sê roj in girtiye normal bibe. Hêjayê gotinê ye ku îsal ji 150 welatên cîhanê milyonek û 660,915 namzetên hecê ji welatên derve çûbûn hecê. Her wiha 184,130 namzetên hecî jî li nava Erebistana Siûdiyê bûn. Hejmara heciyên welatên Erebî bo axên pîroz 346,214 bûn. Bi vê yekê re milyonek û 845 hezar kes bûne hecî. Belê bînerên hêja li Meksîkayê dawiya hefteyê germahiyeke zêde bûye bi germahiyê rewşa hewayê re rêjeya kesên jiyana xwe ji dest dane derket 112yan. Li gorî daxuyaniya ku ji aliyê Wezareta Tenduristiyê ve hatiye dayîn ji ber germahiya hewayê ya ku li hin navçeyên welat ku gihiştiye 50 pile jimara kesên jiyana xwe ji dest dane derket 112yan. Hate diyarkirin ku piraniya mirinan di navbera 18 24 Hezîranê de yên din jî di hefteyên borî de pêk hatine. Li gorî agahiyên Servîsa Meteorolojiyê ya Neteweyî ya Meksîkayê ji çar pêlên germahiyê yên ku îsal dihate pêşbînîkirin sê jê derbas bûn. Hate ragihandin ku pêla germahiya destpêkê di navbera yek dehê Nîsanê de, pêla germahiya duyemîn di navbera sê duwazdehê Gulanê de û ya sêyemîn jî di navbera yek 22yê Hezîranê de bi bandor bûn. Berê bînerên hêja em li vir digêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta roja duşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.